Yanî bi rastî îro rojeka em şermezar dikin, rojeka reş a li gelê me, li gelê Şingalê taybet, li Kurdistanê ameten. Yanî bi rastî ew muamereyek ser Apo hate kirin li 15 Sibatê li 99ê sala 99ê li bajarê Kenya yanî xiyanek û xedrek lê hate kirin ev quwatê duwelî wekû Amerîka wekû muxaberetê dewleta ew Apo a negirtine bi xedr û xiyanet û teslîmî Tirka kirin. Yanî ji ber wê kê heta niha jî yanî gelê me û xelkê me em wê roja ev ba me rojeka reş e, ev rojeka ev zehmet e li ba me. Apo jî ew jî heyata me ye û îrada me ye û qewetbûna me ye û mabûna me ye û hêza me ye. Yanî îro ev navê Apo li vê Şingalê em berxwedan dikin, em hêza xwe qewî dikin û ev rojeka îro li ba me gelekê bi zehmet e. Yanî bi rastî Me hêvî heye ji xelkê xwe û dinya û alemê yanî vî tiştî rabine ser yanî îro Apo heke dernekevê yanî li wed'ê siyasî li ser mistewayî Şerq el Ewset yanî ew safî nabê jî ew gelek bû ji dinyayê û alemê re gelek bû xebatkirina wî gelek bû tarîxa wî fikrê wî nîdala wî yanî îro ew qedr û xiyanet lê hate kirin û vê rojê me em hesab bikin ev roj rojeke reş e rojeke bi zehmet e rojeke giran e li gelê me û xelkê me û bi rastî em hîviya xwe ji dewleta û dinyayê û alemê cîhanê hemûkê dikin, yanî rabine ser lazim e Apo ji vê sînê derkevê, ji destê dijmin derkevê, da gelê me bi rê ve çe û xelkê me bi rê ve çe û taybet yanî dinya û alem û istiqrar û wed'ê emnî çê bibê ala mistewa el alem û mistewa şerq el ewset. Weke gotî ser navê Meclisa Êzîdxanê. Bi rastî ev 21 sal e Serok Apo li hebs û zîndana de ye. Ji ber heke fikrê wî fikrekî azad e, fikrekî paqij e. Em jî mecbûr in em deyndarê ê Serok Apo ne û şagirtiyê wî heke li sê meha heşt 2014 Serok Apo şagirtiyê xwe me veşandin û em ji fermana fermana em xelas kirin ê dijmin, ji êrîşê dijmin. Em jî wî şermezar dikin ew dewletê navnetewî heke îro lazim e rabine ser xwe Vî Serok Apo ji hebs û zîndana derînin. Hîviya me ji gelê me Êzidî heye û ji dewleta hemûka heye vî fikrê Serok Apo ve rabên. Ev fikir fikrekî îzane ye. Bi rastî em heke ne ji fikrê Serok Apo ve şagirdê wî vana em em fermana xelas nedibûn. Sê meh heşt 2014 kitekim me ve nehat. Hemû kaş pişt me baz da, em bi tenê hêlan nê destê dijmin de, keçê di me, xwîşkê di me. Hata roja îro yekî ne meşek çêkiriye, ne daxuyaniyek daya, ne yekî ji destê van kafira keçeke ma êzdî rizgar kiriya. Şehîda li ber me de dên. Ez sopasiya xelkê xwe yê Rojava jî dikim. Heke îro, heke şehîd, heke êxsîrekî me li kî erdî bê, bi xwîna şehîdê di xwe wê rizgar kin û înin. Û hêviya me ji Xwedê û Tawisî Melek heye Serok Apo ji hebs û zîndana derkevê. Û li vî fikrî dinya û alem hemû xweyî derkevê. Piştî ferman bi ser me de hatî em li axa xwe xweyî derketên û em hatine axa xwe û ser fikrê Serok Apo û şagirtê wî bi me ve hatin ez dîsa dibîjêm û îşela Serok Apo wê ji hebs û zîndana derkevê. Ê wela heke bi çalakiyên me biqedî em karin me soz daye em çalakiyê xwe em berdewam bikin û em meşê xwe çê bikin û heta em sax in em Deyndarê Serok Apo ne, em deyndarê şagirtiyê di wî ne, heke bi me ve hatin û em xelas kirin. Heta niha YBŞa me ava kirin û esayîş û ayê Zîdxanê û em jî li ber xwe disekinin û û li ber fermane û ti car em hebî dî nahilin fermane bi ser me de bên, em ne weke berê em yanî em rûnîn û em bêdeng bibin û em ê rabine ser xwe û tiştê ji me tê em texsîr nakin. Hêviya me ji gelê me ya û ji YBŞa me û asayîşa me û û û gelê yanî gelê Êzidî himî ya rabine ser xwe ji ber Serok Apo ev 22 sal nehatiye girtin. Fikrê wî î baş bû qenc bû rastî me ve hat ferman ser serê ê miletê Êzidî rabû. Rastiyeke ne ji wan ba ke me ve nehat ba evê mayî jî xelas nedibûn. Çima fikrê wî baş bû qenc bû. Ê dane girtin û ev fermana a a hatî yanî Şingalê rabûyî ew me ve hateke ne ji wî bam xelas nedibûn û fikrê wî gelekî baş bû rastî fikrê wî gelekî qenc a heta fikrî nêv me de ye rastî me çiqo çiqo me pêş de çên em ê bi ser xwe ên em nahêlin caka dê Dijmin yanî ser me de bê û ber me de dise bisekinê dise me li ber xwe sekin û min şerê wî kin.